Ya dema te xweş be. Zû dê te tevlî îroj nebibû. Kêfxweş im ku îro te ji Qamişlo tevlî dibe. Yanî çi dibêjin bi taybetî jinên Partiya Sûriya Pêşerojê ji ber ku Hevrîn Xelef sekretera wê partiyê bû, siyasetmedar bû, di destê wê de çek tune bû, aştî dixwest ji bona kê ne tenê Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo tevayiya Sûriyê dixwest. Yanî hinek dibêjin kes nemabû goge Hatim Ebû Şeqra bikin fermandarê vê herêma em bêjin Reqa û Dêra Zorê û Hesekê. Kerem bik agahiyên zêdetir em li gel te bibihîzin. Aras piştî silav yanî dema ku em dibêjin Ehmed El Hayis Ebû Hatim Şeqre gelek tişt tên bîra mirov de. Bi taybet di dawiya 2019 de ku dewleta Tirk û çeteyên wê êrîşî du bajarên herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê kirin, Serêkanî û Girê Spî. Di wê demê de serçeteyê Ehrar Şerqiyê Ebû Hatim Şeqra û her wiha çeteyên girêdayî Ehrar Şerqiyê êrîşî erebeya siyasetmedara Kurdî Hevrîn Xelef kir, her wiha sekretera giştî ya Partiya Sûriyê Pêşerojê. Ev cerîme em dikarin bêjin yanî gelek êdî deng da bi taybet li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û bi taybet bi rengekî ku di nav jinan de ku gelek êdî refleks derketin li gel jinên vê herêmê de. Lê demên herî dawî de me dît ku di kongreya bi navê Serkeftin Di desthilata Şamê li Şamê me dît ku li wê derkê kelîmeyek derket mînasê û kelîmeyek got. Lê beriya çend rojan me dît ku ew careke din derket lê vê carê Wezareta Parastinê a girêdayî desthilata Şamê wî teyîn kir. Teyînê wî jî li ser firqeya 86 yanî fermandar li ser firqeya 86 li ser asta Reqqa, Dêrazor û Hesekê. Lê em ji bîr nekin ku Wezareta Xezîneya Emerîkî ceza li ser ev serçete Ebû Hatim Şeqra danîn. Her wiha rêxistina Human Rights Watch ew jî raporek di derbarê Ebû Hatim Şeqre de parve kir ku ev gelek tecawizî û binpêkirin di derheqî gelê herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û her wiha gelên Efrînê pêk aniye. Lê li kêlek vê yekê jî rêxistina Komseriya Bilind a Mafên Mirovan a Netewên Yekbûyî dîsa raporek parve kir. Ew jî got ku gelek binpêkirin ev serçete pêk aniye di derheqî hem jinên Efrînê de hem jî Em bêjin di her du bajarên wek Girê Spî û Serêkanî. Lê li aliyekî din em dibînin ku piştî tayînkirina ev serçete gelek refleks di aliyî sazî, siyasetmedar di herêmê de derdikevin holê ku neqebûlkirin û nerazîbûn heye ku ev kes werê bibe Meselen fermandar li ser firqeya 86. Di vê derbarê de wê mîvana min berdevka Meclisa Jin di Partiya Sûriyê Pêşerojê de Welîde Hesen em ê bi hevdu re gotûbêj bikin ji ber ku ew mîtîng anha li dar xistin û gotin û me bi awayekî zindî jî da. Em binêrin ka helwesta wan çi ye. Bi çi nêrînê ev desthilata Şamê ya nû dinêrin ku ev kesên wek Ebû Emşa û wek Ebû Hatim Şeqra Êdî wana bilind dikin û dikin fermandar li ser gelek ciyên rêxistinê di herêmên desthilata Şamê de. Mamoste Welîda em destpêkê bi xêrhatena te dikin. Ji bo tayînkirina ev serçete di firqeya 86an de li ser asta Reqqa, Dêrezor û Hesekê hûn çi dibêjin? Em xêrhatina hatina we dikin û em dibêjin îro roj xwe em li vir kom bûn ke Meclisa Qamişlo ke Meclisa Jin li Qamişlo Partiya Sûriya Pêşeroj me xwest em weqfak îhtîcacî bidin di wê jî diştegalî hebû dimnê wê wekî beyanekê ji bo em jî yanî îstinkar dikin vî tiştî em dibêjin yanî em Ke gelê yanî herêmê û ke gelê herêmê bi giştî û ê jin bi taybet jî em ti car û ti car vî tiştî qebûl nakin. Yanî îro roj çawa. Yek wek Ebû Hatim Şeqra heger distê wî di gelek kuştina de heye, heger distê wî ne paqijê di xwînê de gelek şehîd xistine. Em dibêjin em vî tiştî qet qebûl nakin. Em yanî îro roj çawa yanî wê sîqetek çêbibe, çawa wê sîqetek di orta gel de, di orta jinê de wê jin çawa tirsek nekeve dilê wê, wê çawa zanibe wê ev hikûmet wê biparêze. Heger şexsek wek bi terîqa çawa me hemika dît û me şopand kuştina şehîda Hevrîn Xelef, heger şehîdek siyasî bû, şehîdek azadî dixwast, şehîdek selam dixwast, yanî ka yanî çi zembê wê bû ser xaka xwe bû, ser axa xwe bû, dawa azadiyê jî dikir, dawa mafê jina dikir, yanî çawa wê sîqetek di orta me û vê hikûmetê çêbibe heger îro ji bedêla wî ceza bikin bilekes em dibînin wî terqiye kirin. Yanî wî danîn ser firqa 86 û wek bi taybet jî li çi menatiqa li menatiqê menî muherer weke Reqa, weke Dêrezor, weke Hesekê meselen ev jî em bêjin wek bi ametî ke gelacî ke teqrîben. Yanî çawa milet vî tiştî qebûl bike, çawa îro ku ez ez xwişkek bim, gi şehîdik me hebe, gi ez dayikek bim şehîdik me hebe, ka çawa ez ê sîqetê bidim meselen hikûmetik wilo yan şexsek wilo gi ew di firqak heger parastinê de be. Yanî qet sîqeta me ro çênabe û em ji xwe em li vir sekinî bûn wek me got ji bo em dengê xwe bilind bikin, em dengê xwe ke jin, em dengê xwe ke hemû milet em bigihînin hikûmeta Şamê û em bigihînin hemû mafê mirova û em bigihînin dewletê Ewropî em bêjin ev tişt nayê qebûlkirin. Ev tişt yanî çawa yanî ev şexs berê metlûb ser laîha îrhabê ji dewletê Ewropî heger çawa îro roj ji bedêvla ceza bibe em dibînin yanî bilekis mensibek danê bi ser dikeve. Yanî tê wateya ku ev kes di lîsteya reş de ye li cem gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ekîd. Di lîsteya reş de ye. Ê ev ev tişt jî yanî her kes madam wê bêje ez ji xwe re çi bikim ez ê bikim, ez kê bikujim ez ê bikujim û ji bedêvla ez ceza bibim va ez bi ser dikevim. Va ez dibim ser firqakê. Yanî ev tişt qet qebûl nabe. Yanî bi giştî ez dibêjim li Sûrî û ji xwe li yanî herêmê me, herêmê me nî gi ji roja xwe de em û Kurd û Ereb yanî em giş pêkhatin di nav hev de em jiyan dikin, em bi kêf û xweşî yanî çawa em ê vî tiştî qebûl bikin û û û herî a a giran ser jina yanî ev distê vî şexsî meselen di di gelek komkujiyê Efrîn de hebû, Serêkaniyê de hebû ew bi wele heger kesî wek wî bin jî yanî ne ew bi tenê gelek wek wî hene. Îca tew ew me dît ser pêşiya elamê û di resmî de yanî ket ciyekî de gi ser firqakê bi firqa 86 bi yanî ev tişt qet nayê qebûlkirin û ji xwe em jî yanî heta ji me bê em ser linganê û em ê her û her dengê xwe bilind bikin dengê jina azad em bêjin em vî tiştî qebûl nakin divê ev şexs ceza bibe. Mamoste pirsa dawî, hûn wek jin Jinên herêmê, peyamê we ji kujerê jinan re çi ye? Her wiha ji dewletên mafên mirovan. Peyamê me em dibêjin em vî tiştî qebûl nakin. Yanî em dibêjin îro roka em wek me berê anî ser ziman em ê çawa vî tiştî qebûl bikin? Yanî qet û qet em qebûl nakin. Em dibêjin meselen Em ne didê hikûmetekê ne, em ne didê eşxasan e, bes em dibêjin gerek ev hikûmet jî vî tiştî yanî bi çavê rastiyê bi çavekî mezin yanî tiştek ne hindik e kesek wek şehîda Hevrîn meselen bi ev terîqa ku wehşî şehîd bikeve em vî tiştî qet qebûl na û ji xwe wek me dîsa anî ser ziman em dibêjin Em em dew dikin, em em yanî ev ev heqê me ye ji dewleta ji ji hiqûqil însan û ev tişt gerek çênebe. Yanî çawa kesek îro ro di di laîha reş de ye çawa bibe xwediyê yani bû fermandar yanî bilekis yanî em em tê difikirin bedêvla ceza bibe bilekis bû fermandar. Yanî ev tişt qet nayê qebûlkirin. Û daxwaza me û daxwaza hemî jinê azad û daxwaza hemî gelê ez dibêjim heger kurd be, ereb be, çi kes be, çi pêkhatin be, çi ol be vî tiştî qebûl nake. Saeta te gelekî xweş bin Mamoste Welîda Hesen, Berdevka Meclisa Jin di Partiya Sûriyê Pêşerojê, Meclisa Qamişlo. Spas ji bo we û ji bo hatina we. Gelekî spas. A rast daxwaza darizandina ev serçete Hatim Ebû Hatim Şeqra her wiha daxwaza ku ev kes çawa wê bibe fermandar li ser Firqeya 86 û gelê Sûriyê birêve bibe ye û ew bi xwe kujerê jinan e. Yanî ne tenê ev mîtînga Meclisa Jinan ya Partiyê Sûriyê Pêşerojê lê saet dehan de beriya ku em tevlî îroj bibin ew jî daxuyaniyek bi navê Kongra Star li Qamişlo hebû eynî mijarê bû û di saet danzdan de wê dîsa daxuyaniyekê Yekîtiya Parêzeran hebe ye eynî mijarê û hemû jî nerazîbûn û neqebûlkirine derbarî tayînkirina ev çete ji aliyê desthilata Şamê. Belê nûçeganê me Yehya Elo gelekî spas ji bo te û mêvana te ku hûn bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bûn.